Derbarê rûniştina 16 partiya bi PYD'ê re rûniştibûn û biryarek hat derxistin û ew bû li ser ragihandinê hat gotin bi kêmayî yek ji wan tişta no Encûmenê Encûmena Niştimanî Kurdî dijî îrada miletê Kurd e. Em dibêjin evaya tiştekî gelekî xeter bû. Yanî di demekê de gehinekî Encûmena Niştimanî Kurdî ji aliyê xwe de dixwest ew nêzîkayî hinek çêbibe, hêvî çêbibe piştî kongira PYD'ê belkî hinek guhertin çêbibe lê hevqeysa partiyên ku hinek ji wan navê wan nehatine naskirin bê dan hev û ev tişt ser Encûmena Niştimanî Kurdî bibêje delîlê îflasa meşrû'ê siyasî û ê netewî li cem wî alî çêdibe ji ber dûrî rewşa netewî çûne. Serokê ENKS'ê her wiha got ku PYD hem li ser asta opozîsyonê hem li ser asta pêwendiyên dîplomatîk û her wiha di ragihandinê de jî her demê li dijî meseleyên netewî radiweste. Û dizanin Encûmena Niştimanî Kurdî yanî ew îro di vî di vî warî de hinekî yanî hêvî û bahweriyê milet pê tê di aliyê mafê netewî Kurdî de di mehafilê duwelî de doz dike. Bê guman yanî hebûna PYD'ê çi di îtarê muaredê de çi di mehafilê duwelî de her û her û li ser ragihandinê û li ser mistewê bilind jî dijî meseleyê netewî disekinin. Dixwastin vegerîn hinekî yanî di nav xelkê de ev ê gotinê bela bikin inûna Encûmena Niştimanî Kurdî dijî estê netewî yê miletê Kurd e. Em ev tiştekî gelekî şaş e û hin partiyê gê xwe çûn di wê civatê dijî yanî ew hêvî me ji wan nedikir yanî ew jî hatin şewitandin di gotinek wilo de.